Ev dem û hemû demên we xweş bin temaşevanên hêja. Îro heştê Adarê, roja navneteweyî ya jinên kedkar. Ez heştê Adarê li hemû jinên kedkar yên cîhanê pîroz dikim. Heştê Adarê weke roja jinan hatiye naskirin. Lê belê ji dilê me tê ku 365 roj weke rojên jinan bin. Heştê Adarê cara yekem 28ê Sibatê 1909an li Amerîkayê li bajarê New Yorkê hatiye pîrozkirin. Destpêkê jin weke cejneke pîroz dikin. Saleke şûnde di 1910an de li Kopenhagê di konferansa navneteweyî ya jinên sosyalîst de heştê Adarê weke cejna navneteweyî ya jinan dikeve rojevê. Bi pêşengiya Clara Zetkin û Rosa Luxemburg heştê Adarê weke cejna navneteweyî ya jinên hemû cîhanê tê pejirandin û qebûlkirin. Lê belê destpêkê hemû welat cejna heştê Adarê nas nakin. Cara yekem di 1917 de li Sovyetê heştê Adarê weke cejneke fermî tê naskirin û tê pîrozkirin. Piştre di 1975 de Neteweyên Yekbûyî heştê Adarê weke cejn, cejna jinan nas dike û pîroz dike. Ji wê demê vir ve, yanî ji destpêka salê 1900 vir ve her sal rojê heştê Adarê jin dadikevin kolanan. Bi cur be cur çalakiyan jin wekheviyê dixwazin. Tenê wekhevî di navbera jin û mêra de ne. Her wiha jin dixwazin ku wekhevî di navbera çînan de, di navbera civakan de jî hebe. Li ser wê esasê cejna heştê Adarê çendî weke cejna jinan, cejneke navneteweyî ya jinan hatibe naskirin jî, lê belê di cewherê xwe de heştê Adarê weke cejna tekoşîna ji bo azadiya tê naskirin. Li ser vê esasê her salê meş û civîn çalakî çêdibin. Îsal ji ber nexweşiya Covid mixabin roja heştê Adarê îro pir zêde çalakî çênabin. Ji ber nexweşiya Covid jin nikarin dakevin kolanan cejna xwe bi awayeke azad pîroz bikin. Îro hate ragihandin ku li Parîsê, bi taybetî li Fransa, li Parîsê û li Renê çalakiyên ji bo heştê Adarê çêdibin. Ez hêvîdar im heştê Adarê sala pêşiya me bi gêşeke xweş, bi awayeke azad bê pîrozkirin. Li ser vê esasê ez dibêjim jin jiyan e, bê jiyan nameşe. Ez heştê Adarê careke din li hemû jinên cîhanê pîroz dikim. Değerli arkadaşlar, değerli izleyiciler, bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. 8 Mart'ı her şeyden önce tüm dünya emekçi kadınlarına kutlu olsun diyorum. Dünya Emekçi Kadınları 8 Mart'ı kendi günleri olarak ilan edilmesini kolay kolay elde etmediler, edemediler. Geçen yüzyıllarda verilen mücadele sonucu 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak bugün kabul ediliyor. İlk defa 28 Şubat 1909'da Amerika'nın New York şehrinde kadınlar 8 Mart günü sokağa çıkıyorlar ve bugün bizim günümüzdür diyerek kutlamalar yapıyorlar. Akabinde 1910 yılında Kopenhag'da toplanan Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda Clara Zetkin ve Rosa Luxemburg'un öncülüğünde 8 Mart. Tüm Dünya Emekçi Kadınlar Günü için bir bayram günü olarak ilan ediliyor. Ve daha sonra 1917'de de Rusya'da, Sovyet Rusyası'nda 8 Mart resmi bayram olarak kutlanıyor. Daha sonra da diğer birçok devletler 8 Mart'ı resmen tanıdılar ve kadınlar 8 Mart günü bir mücadele günü olarak kutluyorlar. 1975'te ise Birleşmiş Milletler tarafından 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak tanınıyor ve kutlanıyor. Değerli izleyiciler, biz isteriz ki yılın 365 günü de kadınlar için olsun. Çünkü kadın demek yaşam demektir. Kadın olmasa yaşam olmaz. Fakat dünyada birçok konuda olduğu gibi maalesef kadın hakları konusunda da büyük bir eşitsizlik söz konusudur. Umarım önümüzdeki süreçlerde kadınların ve erkeklerin verecekleri mücadele ile bu eşitsizlik ortadan kalkar. Bir kez daha 8 Mart'ı tüm Dünya Emekçi Kadınlar Günü için kutluyorum. Yaşam kadındır. Kadın olmasa yaşam olmaz diyorum. Hepinize hoşça kalın. Yaşam kadındır. Kadın olmadan yaşam olmaz diyorum. Hepinize saygılar sunar, hoşça kalın diyorum.